Ji ronahiya Kurdistanê, ji Rojavê Kurdistanê dema we xweş be bînerên hêja. Îro rojeke dîrokî ye, îro rojeke netewî ye û hem di niha di van kêliyan de agirê Newroza 2026an tê pêxistin û hem jî roja yekemîn a ji cejna Remezanê ye. Em hem cejna Remezanê û hem jî cejna Newrozê li we bînerên hêja pîroz dikin û em ê ji we re bultena saet danê heftan pêşkêş bikin piştî vê navberê. Berê bînerên hêja piştî demeke dirêj dibe ku cara yekem e îro em ê di bultena xwe ya saet heftan de piraniya xwe nûçeyên xweşiyê, kêfxweşiyê, ên yekitiyê û yên aramiyê bi we bînerên hêja re parve bikin ji ber ku me got rojeke dîrokî ye hem agirê Newrozê tê pêxistin û hem jî roja yekemîn a ji cejna Remezanê ye. Niha du dîmenên bi awayeke zindî em ê bînin li ser ekranan, ji xwe di nava bultenê de jî bi awayeke berfirehî ji qadan em ê gelek weşanên zindî yên têkildarî pêxistina agirê Newrozê bi we bînerên hêja re parve bikin. Lê niha jî hevalê me wê bînin li ser ekranan hem dîmenê ji pêxistina agirê Newroza 2026 an ya li Binarê Qendîlê û hem jî li Kobanê Newroz bi çi awayî tê pîrozkirin ango em bijin agirê Newrozê Bi çi awayî tê pîrozkirin? Belê ya ku hûn dibînin li aliyê min yê destê min yê rastê dikeve ew Newroza pêxistina agirê Newrozê ya li Kobanê ye û li destê çepê jî niha di van kêliyan de li nava Qendîlê li binarê Qendîlê Pêxistina agir heye, meşekiya meşaleyê heye û em ê ji xwe di nava bultena xwe de bi awayeke giştî di nava rojê de peyamên pîrozbahî yên ku derketine serdanên ji bo cejna Remezanê yên li ser goristanên şehîdan bêne li ser ekranan û bi we bînerên hêja re parve bikin û heta Hem ji Amed a Bakurê Kurdistanê bigire heta binarê Qendîlê û li bajarên Rojavayê Kurdistanê amadekariyên Newrozê bi çi awayî têne kirin û sibe jî wê navendên pîrozbahiya Newrozê li kur bin em ê hem agahiyan bi we bînerên hêja re parve bikin hem jî bi riya nûçeganên xwe em ê kêliyên di van kêliyan de rewşa li nava bajaran jî bi we bînerên hêja re parve bikin lê destpêkê nûçeya me ya yekemîn Em ê bi we re parve bikin ew nûçe têkildarî roja yekemîn a cejna Remezanê ye. Li Rojavayê Kurdistanê li tevayiya Kurdistanê taybetmendiyeke bi vî awayî heye. Roja destpêkê ya cejna Remezanê de di saetên şefeqê de dibêjin êdî gel berê xwe didin li ser goristanên şehîdan û destpêkê jî cejna xwe bi şehîdan re bi zarokên xwe pîroz dikin. Ev şemal û şewq ji tava we ne Hûn doza şehê Em bêdeng û ken û lal bûn we zingil çêkir şehê Heger em îro nefesek bêman ne. Belê bînerên hêja îro jî li parêzgeha Hesekê vê carê em bijîn parêzgarê Hesekê berê xwe da goristana şehîd dijwar a li bajarê Hesekê û li kêlaka wê jî fermandarê hêzên asayişê Siyamend Efrîn hebûn û li ser gorên şehîdan roja yekemîn a cejna Remezanê destpêkê li cangoriyên azadiyê pîroz kirin. Bînerên hêja ev şandeya parêzgerê Hesekê Nureddîn Ehmed her wiha. Cîgerê berpirsê asayîşa Hesekê Siyamend Efrîn û niha li gor Peyama we îro ji bo malbatên şehîdan ji bo civakê çi ye? Li Spêkê de em cejna Remezanê li malbatên şehîda giştî pîroz dikin û li hevalê xwe yî birîndar û em soz didin şehîdê xwe ku em destkeftiyê bi xwîna we şehîda hatî em biparêzin û heta nuqta xwîn di laşê me de hebe. Belê gelek spas cejna we pîroz be. Bînerin hêja ev şandeya parêzgerê Hesekê bû her wiha cigerê berpirsê asayîşa Hesekê Siyamend Efrîn rûspiyên herêmê bû ku serdana goristana şehîdan ya bajarê Hesekê kir. Belê li li bajarê Kobanê jî her heman dîmeneke bi vî awayî hebû di serê saetên destpêka rojê de. Dayik û bavên şehîdan xelkê Kobanê berê xwe dan goristana şehîd Dicle û li wir destpêkê cejna Remezanê li zarokên xwe yên şehîd pîroz kirin û li ser goristanê jî peyama aramî û êdî yekîtiya ji bo ewlekariya nava xaka Sûriyeyê hate dayîn. Leyên min derketin, ez der çûm. Bînerên hêja êdî ji roja yekemîn a cejna Remezanê em derbazî Newrozê bibin ji ber ku ev demeke dirêj e ji bo Newrozê amadekarî tên kirin. Weke min got niha li aliyê destê min ê çepê dîmenên ku hûn dibînin dîmenê ku raste rast yên ji Qendîlê ne ku li wir meşeka meşaleyî dest pê kir pêk hatibû her wiha Fişekên hewayî jî hatibû teqandin ji xwe di nava bultena xwe de jî em ê ji Qendîlê hem bernameya Newroza îsal ya 2026 em ê ji Qendîlê jî werbigirin lê em ê ji Rojavayê Kurdistanê destpêkê temaşe bikin ka rewş bi çi awaye di vê çarçoveyê de jî îro Komîteya Amadekar a Newrozê ya li herêma Cizîrê daxuyaniyek bi raya giştî re parve kir û tê de got dîroka Newroza Li hinek herêmên Cizîrê hatiye guhertin. Komîteya Amadekara Newrozê ragihand ku şahiyên van bajarên ku hatine guhertin jî wê di 24 ê Adarê de pêk were. Komîteya Amadekar ya Newrozê ji bo şahiya Newrozê yên li herêma Cizîrê daxuyaniyek da. Komîteye ragihand ku wê di 21 ê Adarê de li bajarê Dêrik, Amûdê û Girkêlegê Newroz bê pîrozkirin. Her wiha li bajarê Qamişlo, Hesekê, Dirbêsiyê û Tirbêspiyê jî wê pîrozbahî taloqê 24 ê Adarê bûye û saet yazdeyan ji bo cihên ku berê hatibûn diyarkirin wê coşa Newrozê pêk were. Raya giştî di serî de cejna Remezanê li hemû gelê misilman em pîroz dikin. Cejna Newroza 2026 an di serî de li Rêber Apo em pîroz dikin. Li hemû gelê Kurd li her çar perçê Kurdistanê û hemû gelê aşîtîxwaz em pîroz dikin. Weke komîte amadekar me plansaziyê xwe eşkere kiribûn. Anha guhertin di plansaziyê de çêbû. Em jî dixwazin bi we re parvekin. Weke 21 ê mehê sibe Newroz wê li Dêrik, Amûdê, Girkêlegê saet 11 pîroz bikin. Qamişlo, Hesekê, Dirbêsiyê, Tirbesipiyê 24 ê mehê saet 11 li cihê ku hatibûn diyarkirin wê pîroz bikin. Careke din em Newroza 2026 an Li hemû gelê xwe em pîroz dikin. Yekê sedema baranê hewayê em naxwazin ku gel zehmetiya bikişînin, em dixwazin ku beşdarbûna gel bi girsayî bi li qada Newrozê. Ji ber vê yekê Newroza Qamişlo, Hesekê, Dirbêsiyê û Tirbespiyê dibe 24 ê mehê. Di eynî cihê ku hatibûn diyarkirin saet 11 li her çar bajara wê bê pîrozkirin. Em bêtirî wêna wek Qamişlo digirin dest em dibêjin paytexta Kurdistanê ye. Dîsa jî Qamişlo em gelê xwe hemî dawet dikin ku 24 ê mehê saet 11 li qada Hîmo her kes beşdar bibe. Berê bînerên hêja her bi boneya cejna Newrozê û roja yekemîn a cejna Remezanê jî li Kobanê hem rêveberên bajar û hem jî yên saziyên Kobanê Serdana xalên hevbeş yên li aliyê Çelebî û Şêxler kirin. Di wê derê de jî rêveberên sazî û yên bajarê Kobanê peyam dan ku ew hêvî dikin ku aramiya li nava Sûriyeyê pêk were û êdî her tişt ji bo gelê herêmê weke şahiyekê lê were. Hêvîdar im cejnên werin hîn bîtir em karibin ser hêza xwe, ser hêla xwe, ser hebûna xwe em wek hemû pêkhatiyên gelê Sûriyê da ku em karibin pêşeroja xwe, pêşeroja miletê Sûrî, pêşeroja miletê Ereb, Pêşeroja miletê Kurd em kanin bi hev re jiyaneke aram û û azad em bi hevde re jiyan bikin. Ev jî erkekî dîrokî ye ser milê me hemiyan e. Ji bo vê jî keda we, êmegê we, westandina we, hebûna we yanî bi rastî cî rêz û hurmet û teqdîrê ye yanî. Em îstîxarê. Gelek ji we ê ku wekî we ne di nava zarokê xwe de ne lê we waya terikandî, we cejna zarokê xwe nekirî, we îro hatine pê kê ji bona parastina axa xwe, miletê xwe, ev ê jî gelekî girîng e û him de jî hemî pêkhate bi hevdu re gelê ereb, gelê kurd bi hevdu re mil bi mil hûn welatê xwe diparêzin em gelekî kêfxweş in. Yanî em bi we re hatina bi we re cejnê pîroz kirin em gelekî kêfxweş in. Em careke dî Him Newroza we him de jî cejna Remezanê we pîroz be. Newrozeke serkeftî, Newrozeke bi berxwedanî û li hemiyan pîroz dikim wê cejna Newrozê û li hemû Kurdistanê hane dilê xwe ji bo aşitiyê lê dixe û em li wan jî pîroz dikin û em ji wan re serkeftinê dixwazin. Bi navê Hêza Ewlekariya Hundirîn em cejna Remezanê û Newrozê li we pîroz dikin û em hêvî dikin demê were demê pêş de û rojên pêş de rojên xweşî û geşî bin. Berê bînerên hêjan ha jî baweke zindemê berî xwe bidin Kobanê û em atmosfera hem ya cejna Remezanê û hem jî ya pêketina agirê Newroza 2026an ya li Kobanê jî ji nûçegihana xwe hêvîdar heranê hîn bibin. Hêvîdar şeva te xweş be, cejna te ya Newrozê pîroz be. Êvara te jî baş be Serdar ji bajarê Kobanê, ji bajarê berxwedanê cejna we jî pîroz be. Hêvîdar em destpêkê wê yekê bizanibin îro hem roja yekemîn a cejna Remezanê ye û hem jî roja ango em bijîn êdî agirê Newroza 2026an jî pêketiye. Roja yekem a Cejna Remezanê li Kobanê bi çawayî derbas bû kêmekî agahiyan têkildarî wê yekê bigirin û atmosfera pêketina agirê Newroza 2026an li Kobanê tu ji me û bînerên me re ragihîne. Careke din îbara we hemiyan baş be ji bajarê Berxwedanê, ji bajarê Kobanê, ji bajarê ku di dorpêçê de ye lê dîsa jî şahiyên pîroz, rojên pîroz ji bo wê ti carî serî natewîne. Îro roja yekê ji cejna Remezanê xelkê di saetên sibehê de berê xwe da goristana Şehîd Dicle ku beriya nimêja xwe bikin berê xwe dan şehîdligê berê xwe dan cem zarokên xwe cem bav û dayikên xwe yên şehîd. Rastî jî heta saetên derengiyê çûne û hatin çêdibû her kes kombûnekî mezin li şehîdliga Şehîd Dicle çêbû. Piştî wê jî serlêdanên malbatan hat kirin her wiha serlêdanê Yê nuqteyên hevbeş hate çêkirin. Rastî jî îsal sê cejn em dikarin bêjin bi hev re bûn. Du cejn ji wan yek jê Remezanê bû, yek hatina Newrozê ya sêyemî jî em dikarin bêjin ew yanî esîr, şervan, zarokên Kurd yê ku duh hatin berdan. Rastî jî kêfxweşiyekî mezin xistine dirê dilê her kesî. Aliyekî de jî em dikarin bêjin hinek êşek hebû ji ber şehadetê ku îsal çîbû ji ber esîrê hîna heta niha di bin destê çeteyên hikûmeta Şamê de ne xelk li benda vê yekê bû. Niha jî vê şevê em li kaşê Miştenûr in. Rastî jî ev kaş ji kevintirîn salên berê li vî kaşî her sal her şev Newroz tê pîrozkirin. Wekû ku hûn dibînin niha li Kaşê Miştenûr bi sedan kes li vê derê hazir dibin, ji xelkê Kobanî, ji şervanên Kurd, dayîk, zarok li vir hazir in. Agirê Newrozê li vê derê tê geşkirin. Bi xwe Rêveberiya Xweser ji şanzdeyê mehê de, ji şanzdeyê Adarê de daxuyaniya vê yekê dabû ku Newroz hêdî hêdî li her derê bê çêkirin. Destpêkê li Partiya PYD'ê hat çêkirin. Piştî wê li Zanîngeha Kobanê her wiha li gundê Reqas yê girêdayî Çelebiyê hat çêkirin. Dikarin bêjin jî li gelek deverên din Newroz hêdî hêdî pêşwaziya wê hate kirin û îro jî şeva Newrozê li Kaşê Miştenûr wekû ku hûn dibînin agir li gelek deveran pê ketiye. Kêfxweşî, hezkirinekî mezin ji bo pêşwazîkirina Newrozê, Newroza îsal gelekî cuda ye. Hêvîdar ez wê yekê ji ji te pirs bikim ango em agahiyan bi bînerên xwe re parve bikin bi taybetî niha sibe wê Newroza 2026an qada Newroza Kobanê ya giştî li ku derê be saet çendê wê êdî Newroz dest pê bike û bernameya Newrozê ya Kobanê de çi heye çi agahî li gel te hene? Belê. Belê hêvîdar min got bi taybetî wê şahiya girseyî ya sibe ya Newrozê li ku derê pêk were qada Newrozê di saet çendan de wê dest pê bike û her wiha di bernameya Newroza Kobanê de çi heye? Belê rastî jî dixwazim vê yekê bêjim. Ev şeva Newrozê bi vê coşê, bi vê girseyê, bi vê mezinbûnê tê pêşwazîkirin. Siba hîna zêdetir wê li ser kaşê Miştenûr, kaşê ku her sal. Lê Newroz tê çêkirin, her kes bi cil û bergê xwe yê kurdî, her kes bi wekû rojeke pîroz ji bo xwe dibîne. Tevî ku îsal êşega îsal zêdetir bû kêmekî, lê dîsa jî ev roj ji bo wan rojekî rastî jî taybetî ye, rojekî pîroz e. Xelk li bendê ye ku kesên zarokên wan esîr in hemû azad bên berdan. Sibe de wê di saet 10:30 de şahiya Newrozê dest pê bike. Ji xwe şahiya ku wê çêkirin di saet 10:30 de xelkên Kurd, xelkên gundewarê Kobanê yên deverên ku berê xwe bidin bajarê Kobanê ji bona pêşwazîkirina Newrozê. Rastî jî îsal Newroz wê pir cuda be saet 10:30 de stran wê hebin çanda folklorî ya kurdewarî bê çêkirine. Dixwazim vê yekê bêjim her çiqas gelê Kurd êşegê bibîne jî lê ti carî ji şahiyên xwe namîne. Ti carî jî Newrozê xwe bi dawî nake. Her ku biçe wê agirê Newrozê geştir bibe. Çawa ku Kawayê Hesirkar agirê Newrozê geş kir bi destê şervanên Kurd, bi destê şervanên YPG û YPJ wê her ku biçe agirê Newrozê geştir bibe. Belê, belê hêvîdar heranî nûçegihana me ji Kobanê hem atmosfera Newroza 2026 an bi bînerên me re parve kir. Hêvîdar eger ku derfet hebe bila ekrana me ya li Kobanê vekirî bimîne ji ber ku ew kêliyên atmosfera ku te qala wê kir em bênê li ser ekranan û bi bînerên xwe re jî parve bikin careke din hem cejna te ya Remezanê û hem jî ya Newrozê pîroz dikin. Belê bînerên hêja di nava bultena xwe de jî di destpêkê de me got em ê gelek qadan weşanên xwe yên zindî bi we bînerên hêja re parve bikin. Ji Kobanê, ji Qamişlo, ji Dêrikê, ji Amedê, ji Qendîlê weşanên taybet yên ku têkildarî pêxistina agirê Newrozê û amadekariyên ji bo Newroza îsal ya 2026 an bênên li ser ekranan. Em ê ji Kobanê Vê carê yekser berê xwe bidin bajarê Dêrikê. Ango ji wî alê em ê berê xwe bidin vê alê û li wir jî li Dêrikê nûçegihanê me Diyar Hesan bi me re amade ye. Diyar wê li pêşiya qewsên bajarê Dêrikê ku pê navûdeng e, her kes li ber wêneyê xwe dikêşe, wê ji me re agahiyan bide. Lê destpêkê ez dixwazim hem bêjim Diyar cejna te ya Remezanê û hem jî cejna Newrozê pîroz be. Tê ji Dêrikê ji me re çi ragihînî? Belê Serdar Şabaş te ro hemû temaşvanên Ronahî TV re. Em jî cejna Remezanê û cejna Newrozê li te û li hemû temaşvanên Ronahî TV em pîroz dikin. Bi hêviya ku bibe sala aramiyê û sala aşîtiyê û sala azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan û sala avakirina yekîtiya demokratîk ya gelê Kurd. Serdar niha em li hember qewsên bajarê Dêrêkê ne ku te jî niha anî li ser ziman. Rastî amadekariyên cejna Newrozê tê kirin hêj gelên bajarê Dêrikê berê xwe didin qews û bi em bêjin bi seyaran e, bi alên kurdî ne, bi hildana niha li viderê hêjmarek ji hêzên asayîşî jî li viderê amade bûne. Rastî jî hestê xwe tîne ser ziman li hember qewsê bajarê Dêrikê ku siba roja yekemîn a siba 21 Adarê bihorîne Serdar cejna Newrozê tê pîrozkirin. Serdar mirov dixwaze tiştekî bêje ji xwe îro Bi daxuyaniyekê em bijî Komîteya Amadekar a Newrozê diyar kir ku siba dê Newroz li sê navendan li herêma Cizîrê were pîrozkirin, li herêma li em bêjin bajarê Dêrikê, li bajarê Girgêlekê û Rimêlan, li bajarê Amodê siba Newroz tê pîrozkirin. Newroz saet dehan de dê milat berê xwe bidin qadan li bajarê Dêrikê, milat saet dehan de berê xwe didin qada Şehîd Çîçek, qada taybet ya ji bo Newrozê ye. Milatên Dêrikê ne, herêma Beravê ne, herêma Koçerata ne. Dê siba saet dehan de berê xwe bidin qada Şehîd Çîçek û cejna Newrozê bi girseyên bilind di bin diroşmeya Em ê agirê Newrozê bikin agirê em ê bi diroşmeya ku ev Newroz em ê bikin Newroza azadiya fîzîkî ya Rêber Ocalan û yekîtiya demokratîk ya gelê Kurd di bin vê diroşmeyê de siba gelên niha wek hûn dîmena de jî bînin rastî jî gelên Dêrekê ne bi hildana alan û bi seyaran di nava bajêr de digerin û berê xwe didin qews û hestê xwe ji bo cejna Newrozê tînin li ser ziman Serdar. Me me behsê kir em dewam bikin. Siba gelên herêmê berê xwe didin qada Şehîd Çîçek li bajarê Dêrikê cejna Newrozê pîroz dikin û pêşwazî dikin. Her wekî gelên herêma herêma Aliyan û Girgêlek û Lemênan û Çelaxa ew jî di heman saetên de saet dehan de dê berê xwe bidin qada Newrozê qada Helêq û dikeve gundê Helêq. Helêq ew jî saet dehan de di bin heman dirûşmeyê de cejna Newrozê pîroz bikin. Serdar xwe rastî jî ev dîmenên rasterast in hem bi we re parve dikin li hember qewsên bajarê Dêrikê ne. Qews bi temamî hatiye xemlandin êdî bajarê Dêrikê xwe ji bo pêşwazîkirina cejna Newrozê 21 ê Adarê cejna Kawayê Hesinkar, cejna Kawayê Hemdem xwe amade dikin da ku siba bi coşên girseyî, coşên bilind cejna Newrozê ama pêşwazî bikin û pîroz bikin. Serdar, her çendî behsa rewşa hewayê jî tê kirin, dibêjin ku berf were, baran bibare lê nabe astengî lê pîşe me ku em 21 ê Adarê pîroz bikin. Lewra em ê siba bi girseyên mezin, bi coşên mezin em ê berê xwe bidin qada Şehîd Çîçek li bajarê Dêrikê û cejna Newrozê em ê pîroz bikin. Serdar ji xwe niha rastî jî me dixwest em li hember şahî jî îro şev li bajarê Dêrikê şahî jî heye li Niha saet heştan de miletê dê kom bibin û şahiya cejna Newrozê, şahiya êvara Newrozê, şahiya pêxistina agirê Newrozê, agirê azadiyê dê saet heştan de li bajarê Dêrikê bi şahîgî girseyî dê şahî jî were lidarxistin. Şahiyê cuda cuda ne rastî li navenda ciwanan şahî saet heştan de milet berê xwe didin win û kom dibin da ku agirê Newrozê, agirê azadiyê pê bixin û bi fermî îdî cejna Newrozê li bajarê Dêrikê pîroz bikin. Serdeş xwe siba ku me behsê kir. Saet dehan de dê gelên herêmê berê xwe bidin qada Şehîd Çîçek û cejna Newrozê pîroz bikin. Ev dîmenên rasterast in ser de li hember qewsên bajarê Dêrikê. Êdî mirov dikare bêje bajarê Dêrikê ji bo 21 Adarê ji bo pêşwazîkirina cejna Newrozê xwe amade dike Serdar. Belê Diyar Hesam nûçeganê me ji nava Dêrikê ji pêşiya qewsên bajarê Dêrikê atmosfera û amadekariyên ji bo cejna Newrozê ragihand û weke diyar anî ziman wê di saet heştan de Li nava Dêrikê meşeke meşaleyê jî pêk were û bi vî awayî jî ji xwe sibe wê li qada Şehîd Çîçek meşa girseyê û çalakiya girseyê jî pêk were. Diyar ez careke din hem cejna te ya Remezanê û hem jî ya Newrozê li te û li tevahiya xelkê Dêrikê pîroz dikim û dibêjim ji xwe sibe di qada şahiya girseyê de careke din wê rengîniya Dêrikê û herêmên derdora wê jî derbikeve. Dubare dubare cejna we pîroz be. Belê bînerên belê bînerên hêja me Dêrik jî amadekariyên ji bo Newroza 2026an û di wan kêliyan de li Dêrikê atmosfereke bi çi awayê heye xelkê Dêrikê xwe ji çi re amade dike me biriya nûçeganê xwe Diyar Hesam anî li ser ekranan. Her kes bi erebeyê xwe derketiye alên kesk û sor û zer û her wekî alên Kurdistanê rakirine û li nava bajarê Qamişlo digerin her wekî li hemî taxan agir hatiye vêxistin li derdora wê dîlana azadiyê têye gerandin nexasim ku îsal Newroza îsal di bin dirûşmeya bi rihê azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan her wekî bi rihê yekîtiya neteweyî îsal dê Newroz Agirê wê li Rojavayê Kurdistanê û Kurdistanê bi giştî geş bibe. Ez niha weke ku min got ez li naverasta bajarê Qamişlo me. Çûn û hatin gelek zêde ye. Her kes niha daketiye Newroza 2026 pîroz dike. Bijî Kurd û Kurdistan! Bijî! Here here! Bijî Kurdistan! Belê, belê bînerên me ev in dîmenên niha di van kêliyan de zindî zindî ji bajarê Qamişlo. Atmosfereke wiha ye ka ez werim vê derê jî malbatik li devê deriyê xwe agir vê xistiyê û dîlanê digerînin. Merheba ji we re. Newroza we pîroz be. Wey gelek spas û çi dibêjin Newroza îsal? Hûn bi çi rihî pîroz dikin? Em çi rihî pîroz dikin? Em cejna Newrozê li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin û li va girtiyê xwe inşallah îro berî sibe bê merdan û bi sax. Baş e, zor spas, zor spas, zor spas ji bo te xalo. Newroza te pîroz be, cejna Remezanê li te pîroz be. Pîroz be û ez gelkî li we pîroz dikim û li her çar perça û ji birayê min re ev ê li vir û ez gelkî spasiya we dikim. Û li her çar perça em xwêdana xwe didin wa û xwîna xwe. Wey ser çavê min hat. Ser serê min. Car din Newroza te pîroz be. Wey pîroz bi ji we re jî. Wey gelek spas. Belê bînerên me. Zor spas ya bi zor spas. Belê bînerên me atmosferek wiha ye niha li naverasta bajarê Qamişlo. Her kes cejna Newrozê pîroz dike, pêşwazî dike. Taybetî jî mirov kare bêje. Belê baş e zor spas. Belê bînerên me. Taybet Serdar dixwazim vê bêjim niha sibe li bajarê Qamişlo cejn hatiye taloqkirin ji bo 24 ê mehê tu dixwazî biaxivî kerem bike vê derê. Baş e. Dixwazî çi peyamê bidê kerem bike. Ez tiştê dixwazim ez bêjim yek jî serkeftin ya min ê Kurdayê. Ez vê cejna Newrozê li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim. Li Serok Apo û malbatê şehîda û gelê min ê parêz yanî gelê min ê şehîda wana giştî jî ez hemî pîroz dikim. Hevalê hazir û nehazir jî ez pîroz dikim. Em dibêjin jî dixwazim bi tiştê ku ez bêjim yanî jî yanî çi dibê bela bibê jî yanî bi zehmetî bê zorî bê çi dibê jî em wek Kurd tune em cejna xwe pîroz dikin li her çar parçeyê Kurdistanê em bêjin bijî Serok Apo bijî Kurd û Kurdistan. Bijî hevalê hebûn nehabûn. Bijî ji were jî, bijî ji were jî. Belê bînerên me ev in Serdar weke ku min got xwe Newroza bajarê Qamişlo taybetî hatiye taloqkirin ji bo 24 ê mehê tenê sibe Newroz dê li bajarê Dêrikê Girgê Legê û Amûdê werê lidarxistin. Yê bajarê Mayî jî 24 ê mehê ji ber rewşa hewayî Gelek dijwar e dê 24 ê mehê Newroz were pîrozkirin. Ev niha ez bi xwe li ser riya Amûdê me li naverasta bajarê Qamişlo çûn û hatin û qerbalix gelek her kes al bi ereba xwe vekiriye û li naverasta bajarê Qamişlo digere. Her wekî li ber her taxekê, li ber her malekê agirê Newrozê hatiye vêxistin. Her çendî ku baran jî dibare lê ew agirê wan î germî ku Bi rihê azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan îsal Newroza 2026 an têye pêşwazîkirin. Her wiha bi rihê Yekîtiya Neteweyî ku îsal dê Newroz were pîrozkirin. Bi vî rihî îro gel daketiye qadan û pêşwaziya Newroza 2026 an dike. Serdar dixwazim vê jî bêjim her çendî ku em bêjin di nava Vê salê de êşekî gelekî mezin bû, gelek berdêlên giran hatin dayîn, gelek şer hat kirin û heta niha gelek kes dîlgirtî mane jî. Lê belê ji ber ku Newroz rojeke neteweyî ye, ji bo wê jî îro her kes daketiye û dibêje ku Newroza me tu car nayê jibîrkirin, çi jî bibe ev Newroz di nav her şert û mercî de jî dê were pîrozkirin. Belê rastî jî qerbalixekî mezin e. Ne tenê ev jî Serdar yanî her kesî cilê kurdî jî li xwe kiriye, cilê kurdî li xwe kirine û daketine qadê. Hevkara min were em werin nêvî yanî hejmarek mezin rastî ji xelkê ji çûn û hatinê kêfxweşiyek gelek mezin li vê derê tê xuyanîkirin ji aliyê xelkên bajarê Qamişlo de. Newroza we pîroz be. Belê. Yanî kêfxweşiyek gelekî mezin niha li vê derê tê xuyanîkirin. Bi hezaran xelk niha êvara Newrozê her sal wilo yê. Qewet bi ji we re qewet be. Her sal wilo yê Serdar dibi derdor saet şeş çûn û hatin li Qamişlo namîne hemî tax hemî bajar wilo ne îca taybet bajarê Qamişlo ji ber ku mezin e her kes dadikeve taxan û Newroza xwe pîroz dike û çûn û hatin li nava bajar gelek Xwaz Kurdistan serkeftin. Ji xwe îsal bi rihê Yekîtiya Neteweyî Newroz têye pîrozkirin. Bi taybetî ku her kes dibêje îsal yekîtiya gelê Kurd çêbûye, yekîtiya partiyên siyasî çêbûye. Bi wî rihê. Çi dixwazim bêjim? Çi dixwazim? Ez her çi bêjim her kêm e. Ji vê xweşbûnê re û serkeftin ji bo Kurda înşallah. Destê we sax be. Belê bînerên me ev e atmosfera bajarê Qamişlo niha di van kêliyan de. Em vir jî bidin xuyanîkirin. Atmosfereke wiha yê ku bi cilên kurdî jî tu çawa ye? Baş im çawa ye xatî? Navê te çi ye? Salih. Salih tu çi dîlaneke xweş dikî ka cilê te yê kurdî? Welleh çekê cilê min ê kurdî malê ne min got çi be em ê derkevin. Sibe yanî Newrozê. Newroz sibe Qamişlo e cilan dine. Ê nizam e cilan di ji ber baranê. Erê. Îca hûn kêfxweş in? Erê welleh. Ji Newrozê hez dikin? E gelekî jî. Ê baş e gelek spas. Gelek spas ji bo we Newroza we pîroz be. Belê bînerên me bi vî rengî atmosfera bajarê Qamişlo niha di van kêliyan de. Her kes niha li qadê ye Newroza 2026 an pêşwazî dike. Bi rihê Yekîtiya Neteweyî û bi rihê Azadiya Fîzîkî ya Abdullah Ocalan niha Newroza. Êvara Newrozê ye têye pîrozkirin û têye pêşwazîkirin. Baş e. Yanî her kes dixwaze peyam bide lê ji ber ku çûn û hatin gelek e, qerbalix gelek e, em nikarin ereba jî zêde bisekinînin rastî bînerên me. Lê belê niha di van kêliyan de atmosfera bajarê Qamişlo wiha ye serdar. Belê, belê ciwana. Ev in dîmenên rasterast niha di van kêliyan de li bajarê Qamişlo. Ji xwe em ê di kêliyên pêş de careke din bi weşaneke zindî ji naverasta bajarê Qamişlo bi we re bin. Halî hazir rewş wiha ye. Çûn û hatin gelek qerbalixeke bi coş îsal Newroz têye pîrozkirin. Bi rihê azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan û bi rihê Yekîtiya Neteweyî her kes daketiye qadan. Şeva Newrozê bîstê Adarê her kes bi cilê xwe yê Kurdî her çendî ku hatiye taloqkirin sibe Newroz jî lê belê bi rihê Yekîtiya Neteweyî niha her kes li qadê ye û êvara Newrozê jî mal bi mal, tax bi tax agirê Newrozê vê xistin û Newroza 2026 an pêşwazî dikin. Atmosfer li bajarê Qamişlo wiha yî serdar. Ez dawîn dîmen bidim xuyanîkirin li vî milî. Hevkara min were nêvî dawîn dîmen bidim xuyanîkirin û em xatirê xwe ji temaşevana bixwazin. Yanî ji ciwanan, ji kal û pîran, ji zarokan her kes. Îro mî Newroza xwe çi ku ne berfê ku zarok û kevra were. Baş e yanî. Bijî Kurd, bijî Kurdistan. Bijî ji were. Yanî. Her bijî Eyda Newroz em îro ji bo Newroza me pîroz bibe. Her bijî Eyda Newroz, her bijî Mesûd Barzanî û Mezlûm Ebdî her bijî ji me. Bijî ji te re jî belê bînerên me. Niha atmosfer wiha ye Serdar. Belê ciwana. Em dikarin ji bajarê Qamişlo vê yekê ragihînin. Lê di keliyên pêş de em ê dîmenên zindîtir bi we re parve bikin. Belê, belê ciwana Cuma nûçegihana me ji nava bajarê Qamişlo atmosfera Newrozê û coş û peyamên ku bi taybetî yên baweke raste rast baweke zindî mayka ciwana di desan de û di nava kolanên bajarê Qamişlo de xwest dengê gelê xelkê Qamişlo bi me û bi bîneran re parve bike. Ciwana ji bo vê yekê gelek spasiya te dikin û careke din dibêjin hem cejna Newrozê û hem jî cejna Remezanê li te pîroz be û êdî çavê me li te ye kengê agahiyê têkildarî guhertin û pêketina atmosfera Newroza li bajarê Qamişlo de em ê careke din berê xwe bidin gel te. Her hebî. Berê bînerên hêja nûçegana me Ciwana Cuma jî ji nava bajarê Qamişlo atmosfera pêketina agirê Newrozê û her wiha roja destpêkê ya cejna Remezanê bi me û we bînerên hêja re parve kir. Lê niha hûn careke din dibînin li kêleka destê min yê çepê ew qendîl e ku yek ji navendên ku herî sereke îsal çavlê ye ku Newroz wê di atmosfereke coşeke Pir xweş û geş de pêk were ew jî Qendîl e, Amed e û her wiha Rojavayê Kurdistanê ye û di van kêliyan de jî kesê ku ev bi rojan e berê xwe dane Qendîl li cihê ku qada Newroz ya Qendîl kom bûne amadekariyên xwe bi rojan e li wir kirine û dixwazin di Newroza Qendîlê de di wê atmosfera heyî de cihê xwe bigirin ji xwe me got em ê hewl bidin di nava bultena xwe de jî rasterast bernameya plansaziya Newroza Qendîlê jî bi webînerên hêja re parve bikin lê yek cihek din heye ku ez dixwazim bi webînerên hêja re parve bikim ew jî li çiyayên azad yên Kurdistanê ne ku kawayên hemdemê yên serdema niha gerîleyên azadiya Kurdistanê jî Newroza 2026 an bi atmosfereke pir coş û pir xweş pêk anîne. Newroza 2026 an bi pêxistina meşaleyan bi gerandina govendê pîroz kirine. Dîmenên ku derketine jî hêjayî dîtinê em bi hev re li wan temaşe bikin. Berê bînerên hêja piştî vê yekê jî piştî ev dîmenên hêja yên pîrozbahiya kaweyên hemdemê gerîlayên azadiya Kurdistanê yên ji çiyayên azad yên Kurdistanê vê carê em ê berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê jî ev demeke dirêj e li Bakurê Kurdistanê li navçe û bajarên Bakurê Kurdistanê jî Newroz tê pîrozkirin û vê carê jî di çalakiyên Newrozê yên li Bakurê Kurdistanê de careke din peyama xurtkirina berxwedanê hate dayîn. Agirê Newrozê geş bikin, agirê Newrozê geş bikin hevalno. Newroza xwe pîroz kin, agirê Newroz gur kin. Tufan Hava Yolları, bifire! Berê bînerên hêja ev jî dîmenên Newroza îsal ya ango em jin yên ji du bajarên Bakurê Kurdistanê hem Riha û hem jî Erzînganê bûn me anîn bi we bînerên hêja re parve kirin lê Newrozên herî girsê coşa Newroz û bernameya Newroz ya herî girsê jî wê di roja 21 Adarê de li Bakurê Kurdistanê li Amedê pêk were û çav li rê ye ku milyonek kes di nava Newroza Amedê de amade bibe ji ber ku herî dawiyê jî Komîteya Amadekar a Newroza Amedê ragihand ku bi awayeke giştî hemû amadekariyên wan yên ji bo vê Newrozê qediyane bi dawî bûne û êdî ew ji bo pêşwazîkirina roja Newrozê amade ne. Li kêleka vê yekê jî ev bi rojana Komîteya Amadekar ya Newrozê ya Qendîlê jî bi daxuyaniya ku bi raya giştî re parve kir, got ew ê rikberiyê nebe jî ew ê heta hewl bidin di asta Newroza li Amedê de Newrozeke bi coş li binarê Qendîlê li Qendîlê jî pêk bênin ji ber ku gelek peyamên girîng yên ku li Qendîlê bên dayîn jî hate gotin hene gelek hunermend û hozanvanên ku ji deverên cuda hatine wê di Newroza Qendîlê de cihê xwe bigirin hene. Ji bo vê yekê ev bi rojan e gelek kes li gorî ku agahiyên me jî girtine berê xwe dane cihê Newroza li Qendîlê da ku bikaribin di Newroza xwe ya 2026 an li Qendîlê pêşwazî bikin, pîroz bikin û ji xwe ev kêlek ev dîmenê ku niha hûn li kêleka min ya çepê dimînin Dîmenên raste rast yên Newroza Qendîlê ne tevî barana ku heyî tevî ku şert û mercên zehmet yên rewşa hewayê jî lê govend heta niha ji saeta ku weşan vebûye heta niha kêm nebûye û tê xuyakirin ku qada Newrozê jî bi alên Tevgera Azadiya Kurdistanê bi wênên Rêber Apo hatiye xemlandin. Me xwest van dîmenên xweş yên rengîn yên ji Qendîlê jî bi we bînerên hêja re parve bikin û em çend kêliyan eger ku derfeta me hebe em çend kêliyan bi awayeke zindî li van dîmenan bi hev re temaşe bikin û piştre jî em ê xatirê xwe ji we bixwazin. Îsal derbas bû dema baranê, Newroz nêzîk bû. Berê bînerên hêja ev. Bila weke nûçeya me ya dawiyê be ango ev dîmenên zindiyê ku ji Minarê Qendîlê û bi vê awayê jî em jî digihêjin dawiya bultena xwe ya saet heftan careke din hem li ser navê Ronahî TV û hem jî li ser navê ekîba saet heftan ya bultena xwe ya Kurdî em cejna Remezanê cejna Newrozê li we bînerên hêja pîroz dikin û dibêjin heta sibe careke din bên pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.